Pîroz bû, agirê wê gur bû, alaya rengîn dide şevîn bû. Newroz pîroz bû, agirê wê gur bû, alaya rengîn dide şevîn bû. Ciwan û Nesrîn, Raman û Evîn. Me karê xwe kir, miletê me hat, xwezayî agir bû, sotê serok bûn, ala rengîn bû. Xwezayî wek îro bû, xweş bû, milet bi kêf bû. Di wê deqê de 15 şeş û ribek bû dibêjim teqîn çêbû. Wexta teqînê çêbû hîn berî çêbim dî keçika min û hevjîna min ca Reşo Victoria Naso rehma Xwedê li wan bê. Destê xwe li ba dikirin. Ala rengî destê wan de bû û ew teqîn çêbû. Teqîn çêbû ez hema ez dûrî wan bû 10 metra. Ez ser mensê bûm hema min jî stranin digotin, şi'r digotin. Govendeke xweş, agireke geş, Çetakî gemarê Newroz kiriye reş. Her derê gîrî axîn û nalîn, miftî bi carekê te bibûye bi xwîn. Teqîn çêbû hema em dî ez tenê li li qadê min li saha a teqînê ne ji ber ez mêr bûm ya nigê min astengdar bûm ez nikarim bireviya ma hem şûnê 15 saniya yanî milet li sahê kes nema ji xêrî birîndara û ez şipiya bûm tişt min nehatibû ez şipiya bûm ez raserî şehîd nehatim zarokim çûçî bûn di hemêzê ca xwe de bûn destê wan nigê wan jê bû axîna wan bû min pîreka xwe û keçika xwe nas kir lê ez yekê dişikiyam min diqilipan vî alî şewitî bû bi rastî min çavê nerî çavê ne çavê keçika min îsa vegeriyam keçika xwe dîm devê dilebitî ê bi Xwedê Ez dikim qey wê çaxê bes hevjîna min siyaret wê teqiya bû. Manzarek pir pir nexweş bû ku min hevjîna xwe dît gelkî zehmet bû. Perçe werçe bibû. Lê keça min Şevîn ji xwe min rûyê wê dinerî hema min rûyê dinerî. Şevîn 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 keça min. Min venedigera. Ê bi Xwedê xelkê hatin milet hatin û min ser wan rakirin. Û her kes bir miçeşfê de. Hema dibêj me dojeh eva wek misilman dibêjin me dît ewa di Quranê de hatî me dît bi çavê xwe yanî. Me bi ala rengî wan spart gorê bi sotê serok bi sotê şehîda me wan spart gorê li mezelê Mit'ib li nav guristana gel. Bi hezaran bimirin, bi milyonan bimirin, agirê Newrozê nayê vemirin. Li ser gora wan wê gul bişkivin, Newrozeke nû em ê li dar xin. Ev ne derba cara ewilî ye ke ev tawam serê miletê Kurd tê. Helebça bû, Enfal bû, Dêrsim bû, Diyarbekirê, Qamişlo bû. Wellahî em ji a xwe da nayên, çi qasî gefa li me bixwin em ji a xwe da nayên û bera selê miletê Kurd sax bi û bera Kurdistan azad bi. Pîroz bi Newroz û sed carî pîroz bi û sed carî pîroz. Darbesta kenê we di hemû dila de hilgirim û mîna jiyaneka pûç û zuha û li ber çavê min bi lez derbas bûn zarokê welatê min. Dexewkin delalno dexewkin Dexewkin delalno dexewkin di nav kevir û wêrankirinê de. Belkî hûn di xewna xwe bibînin, hûn bi alên, bi yekîtîn, bi welatin.